Ustaz ez dixwazim bes hema vê fetrê îmtîhana muzakerata wara xilas bikin qene karibin meselen bekelorya terfî'ya ku îmtîhanatê feslê yekê neqedimînin naehilin îmtîhanatê axir û zarokê me ji dêla medresa bin em di ku dê re diçin meyzênin ku yê di şar'a de ne û dileyîzin û li vir cem'in û vir cem'in û va çola dikevin em dixwazin zarokê me ji dêla şar'a bin medresê de bin û em bi îstaza re ne û em bi heqê wa re ne were me dibê wed'ê îstaza bizebtê yanî wed'ê medresê û îstaza bi hevdû va muteliq e. Ez dixwazim medresê me vebin û dîsa ê ansat îstaz ji me vegerin îdî hew ji me dide me biqerin tilab hemû şar'a dileyîzim min jî divê ez herim medresê ne li şar'a bileyîzim. Ez hêvî dikim medresa me vebe û ustaz û ansatê me vegirin. Me bêriya wa kiriye û me bêriya medresa xwe kiriye û em dixwazin ji vê salê bi refhim sala dî ji bo musteqbelê me nacih derkeve û em ekber dekatir derkevin.